Berî çend rokî kes Kazakistan bûn alîkarîk me re rêkirin. Got em dixwazin xwarinê bidine ê sivîl ê koçber. Ê ê ji Efrînê û Ştebqa ê ji ber vî şerê talî û ê berî wî ê berî koçber bûn û hatine îro Rojava. Ji ber wê jî me got em nema dixwazin me xwarin kirîbane ji restoran de û tiştê wilo me got em ê bi xwe çêkin xwarineke paqij em li serê xwarineke bijwîn Xwarineke ku germ bê yanî alîkarî yanî ev xwarina ha gelekî baş e ji însanê koçber re zanî. Bewlo ev em karekî rabûn me navê kire hemla nan û xwî. Ya rast kampanyeke gelekî baş e destê we sax bin. Çend rojan wê ev hebe ev kampanya we? Ev kampanî wê berdewam bê heta em karin. Yanî heta em karin em ê berdewam bikin. Îro me me dest pê kir me got planeke me heye em ê vêkine dê û li va medresê nêzîkî me em ê bela jî bikin. Weke ku hûn dibînin yanî niha em em kar ditênin û wê ferahtir bibê. Wê çê alî ne dî ji ber hinekî zehmet em bikine wir vêca em ê yeke weke vê em ê em ê li alîkî dî jî deynin çê bikin a. Û ez ke ji Elmanya ez hatime ev karê min e. Em em ji vê axê ne, em ji Rojava ne. Em alîkar in bi miletê xwe re, bi welatê xwe re, bi îdara xwe re. Ê ku ew jî alîkarî gelek me re kirin ku em vî tişî rabin. Divê em vî tişî jî bêjin. Saeta wa jî gelekî xweş.